Ev dîmenên destpêkî yên sê teqînên terorî ne ku li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê di rojeke weke îro de rû dan û careke din bi dehan welatî şehîd û birîndar bûn û rondikên sar ji çavên dayikan baran bûn. Di yazdehê Mijdara sala 2019ê beriya êvarê sê teqînên li pey hev di deh xulekan de di riya otomobîl û motorsikilêtekî bomberîjkirî de li navenda bajarê Qamişlo li cadeya Elwehdê ta bazara navendî li nêzî şaredariya bajêr yek bi riya motorsikilêtekî bomberîjkirî li pêş xwaringeha Bavê Delîl û her duyê din jî di riya du otombêlên bomberîjkirî re li pêş çayxaneya Şimû rû dan û bajar hejandin. Û di encamên destpêkî de yên roja teqînê navê şeş şehîd û 43 birîndaran hate tomarkirin, serbarî rûdana ziyanên madî yên mezin. Û li gor belgekirin û şopandina Rêbaz News navên şehîdên ku hatine naskirin ev in, Zozan Şêxo ya 20 salî ji taxê Hilîlî ye, Emîra Mihemed Yûsif ya 20 salî û Xalid Mihemed ji şîniyên gundê Beyandûr yê gundewarê Qamişlo bû. Lê tanha jî navê her sê şehîdên din jî nehatine naskirin û belavkirin. Piraniya birîndaran jî sivîl bûn bi alîkariya xelkê Qamişlo û tîmên Heyva Sor a Kurdî ji nexweşxaneyên Ferman, Nafid, Selam û Rehma re hatine veguhastin û çareseriyên destpêkî û dermankirina wan hate kirin û ji wan birîndaran hejmarek ji ber giraniya birînên wan bo nexweşxaneyên Herêma Kurdistanê hatine veguhastin. Ji wan jî her du ciwanên Kurd Amr El Elî û Nûbar Hec Îbrahîm ku Amr El Elî piştî pênc rojan û Nûbar jî piştî neh rojan ji ber giraniya birînên xwe jiyana xwe ji dest dan û şehîd bûn û termên wan di riya dergehê Sîmalka re bo Qamişlo hatine veguhastin û bi beşdariyeke cemaweriya berfereh bi xakê hatine spartin. Her wiha ziyanên mezin yên teqînan gihiştin otêla Esûfera û çayxaneya Eşimû û nêzî 20 kar û kargehên bazirganiyê bi piraniya xwe hatine rûxandin û şewitandin û hejmarek otombêl û motorsiklêt jî li cihê teqînan rastî ziyanên mezin hatin. Her sal weke îro bajarê Evînê bi xemgînî qurbaniyên xwe bi bîr tîne û ezmanê welêt bi wêneyên wan dixemlîne.